Bu kayıt Yeşim Yalçın tarafından kaydedilmiştir. Zamanê berê hebû mala axakî. Mala axa mezin e, mezin e, mezin e û mêrikek jî li ber mala wa ye û li mala wa her xizmeta wa îşê wa ew dikin. Mêrik radibe dilê wî dikeve qîza axê. Ê dibê ka ez ê çawa qîza axê bixwazim, ez qîza axê bixwazim jî nadin min. Qîza ewqa delal e, ewqa xweşik e. Diçe werdekê mala axê hene. Li werdeka dirêne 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 werdekek çavekî werdekê tune. Bi çavekî dixwe. Çiqa dirêne werdek bi çavekî dixwe. Dimîne diçe û divê kazê çawa qîza axê bixwazim. Radibe wê werdekê dixe avê û werdek bi çavekî dimîne. Divê dibêje axa diçe divê qîza axa bixwazim. Diçe qîza axa dixwaze, axa dibêje belê ez ê qîza xwe bidim te lê sê heft şartê min hene. Divê çi ye şartê te? Divê yek şarta min û pêşî. Tu zanî mala min qelebalix e. Gava mêvanê min hatin ê tu goşek tirî bînî û tê bêjî ew ê wî tirî. Ê her kes jê bixwe û ew ê têr jê bixwin û ew tirî jî ber wan mîne. Dibê ka zê çawa bikim. Qîzik diçe jê re dibêje, dibê hare ew ava ku tu li serê werdeka dirhê. Te werdekê xiste wê avê werdekê jî avê xwe. Hare ser wê avê bê Hare ser wê avê xwaka min zemanekî dûr de xeniqiye ez çim ser wê avê ez wê dibînim. Tê harî bêjî Perûze, Perûze, xwa te û Perûşe gotiye bira bide çiqliyek tirî û wî tirî bira her kes jê bixwe û ew tirî jî ji ber wan mîne. Mêrik dibê tamam. Diçe ser avê dibê Perûze, Perûze, xwa te û Perûşe gotiye bira wî cuqliyê tirî bide û vî cuqliyê tirî bira her kes jê bixwe û tisa ji berê jî mîne. Dibê tamam. Radike cuqliyek tirî dibê mêrik tirî dirêne dibê wî ka wê çawa ev tirî her kes jê bixwe û wê ji berê jî mîne. De mala axê ewqa ewke pir e. Diçe dibe dibe dêtîna ber wa mêrik dibe ji xwe wê her wê yek jê bixwe wê biqede û ji xwe axa ji qîzê nade min ez ê harim. Wî tirî dîtîne her kes jê dixwe û tirî ji berê jî dimîne. Mêrik dibê Allah Allah dibê tamam. Dibê hadê tamam veya tamam. Dibê hare ji mala min ew xwe mezin e salona min. Hare salona gora salona min xaliyê bîne ew xalî gere di pêçîk di bihoz jî jê dirêjtir be ji xaniyê min. Gere weka ez dibêjim wisa be. Diçe ser çeba qîzkî dibê wele got bavê te ji min re gotiye hare xaliyê bîne û gere di bihoz ji vê xaliyê jî dirêjtir be. Ê de dibê tisa hare ser wê avê û gazî kê. Diçe tisa ser wê avê dibê Perûze, Perûze, xwa te Perûşe gotiye ka bira wê xaliya me û gora mala me û du boz dirêj bira wê ya bide min û zê bibim. Çe wisa dibêje û tîne xaliyê didê, xaliyê dirêne, xaliyê piçikek dibê wî ka wê ji kur salona axa tije bike û di bihosî jê çawa dirêjtir be. Dibê de umûdan tune ji tîsa dibe dibe her kes henekê xwe pê dike dibê vê xalîka çûçik ber nigê me nadibe tê çawa wisa bikî. Radibe û radibe xaliyê vedike û dirêne û salona axê digire û du bihosî jê dirêj dimîne. Şaş dimîne. Ê dibê tamam ma ew kika min tenê. Dibê hare xaniyekî çêke û ji derva bira weke koxekî be û gava têkevî navê gere ji mala min jî delaltir be. Diçe Tîsa diçe. Ji derdê xwe dibêje, dibê ka here ba xwe min tişta ba xwe. Dibê Pêrûze, Pêrûze xwe te û Perûşe gotiye ka wî xanîkê me weka koxê û gere nava wî jî weka serayê be. Û ya ji min re bêje ez ê harim wirê. Û diçe wê koxê şanê dide ew qîzkê diçin axa û mêvanê axa saxê dibe û erê koxe û gava dikeve ji mala qiral jî deraltir e. Û axa dê madem kî wisa ez xîza xwe didim te û bizewicin û radibin dîlanê û dawetê dikin û ew jî dizewicin dibin miradê hev û çîroka me di vir de qediya.